بله ترکیه بر به حل بجارتنان و دچه پروسیا حل بجارتنی دمک دست بکریه گرنگیا دنگ کردان ده حل بجارتن 2023 ده علی önce şrovakari siyasi جه دیاربکر میوانی منه سلاف بوده که علی که علی نه پروسیا حل بجارتنی جخوا دست بکریه ده حل بجارتنا 2023 ده دنگین کردان چه باندوری دکن چه تأثیری دکن جتا ور بگرم نرخاندناوی فرمو ایوار باش براستیجی yani Türkiye deve pevajaya helbijartna peşade hesabı wan liser denge kurdayı yani baş dizanın ku potansiyelik zede berbiçev a kurda heye devi wari de devi ku Kürt irada xwe û stratejiya xwe nezbûna xwe ji bo van helbijartinê pêşerojê de diyar bikin ev jî mümkün e ku konsensûsek di navberiya hêzê Kurda de siyaseta Kurda de siyasetmedarê Kurda de partiya Kurda de pêk were daxwaziya me jî evaneyê kû ku Kurd partiya Kurda saziyê sivîl yê Kurda rewşenbîr ronekbîr akılmend hatta serok eşîr ekspert rewşenbîr bêncên hevdû û vê pêvajoya hanê li gora berjewendiyê milletê Kurd nîqaş bike û bibe xwedî stratejîkê ev ya tişkê gelkî girîng û pîroz e ji ber vê yekê jî bi qasî gu ez jî dişopênim û hûn jî dizanin li Bakurê Kurdistanê anha pênc-şeş heb partiyê ku hene û xweke Partiya Kurd û Kurdistanî îfade dikin dibênin di navberiya wan jî de pêwendî têkilî hene ez hêvî dikim ku ev têkiliya hanê bibe sedema stratejîke millî ya Kurda dibe ku navê wê platform be meclis be ya da kongrek be bere ev ya bibe gavik mayînde û dom bike devam bike ev ya tişkî gelkî pîroz e û ev pêvajoya helbijartinê jî bibe sedema vê gava hanê ku bi hevdû re bavêjin em jî weke rewşenbîrên Kurda her gavê hazirin ku piştgiriyê û xizmetê ji pêvajoyeke wisa re bikin ji ber vê yekê ez dikarim veya bibêjim yani helwesta Kurda divê ku helwesteke millî be divê helbijartinê de armanc ne ew e ku Kurd ew ê çend heb milletvekîliya parlamena ya da bir şeyin parlamena Türkiye amaç gerek ne evane be peki Ali Nuha divê dema dawî de ji bo vê mijara gotu behs ke ku ittifaqa Partiyên Kurdistanî yani heme bêje hemî serkirdeyên Partiyên Kurdistanî bûne mêvaneyê Kurdistan 24 hemiya jî nêzîkahiyek zêde ji bo pêkanîna ittifaqa Kurdistanî anîn ziman 21 mehê jî diyara civînek heye ku diwan hevpêvinan de ji me re hate diyarkirin li gora bahweriyata pêkanîna vê navendê dê ji bo anîna ziman ya daxwazên millîyên Kurd dê bikaribe bibe binemayek bihêz nirxandina te çi ye? Belê bibire bes deng çû ev gotinê belê dengê te têkekê baş fêm nekir bi rastî kekê Alî yani pêkanîna ittifaqa Kurdistanî pêkanîna vê platformê yan meclisê fark nake navê wê çi dibe dikarê ji bonî anîna ziman ya daxwazên milliyê Kurd bibe binemayek bihêz belê kerem kekekar belê
Keremdar bir yani demek ki yani ev civina peşeroşu güpek bedina beriyaban partiye meyen siyasi Kürdistan'ı mijara sereke u stratejik evane be yani em millet ki kul bakuri Kürdistan'ı 35 milyon خودی گرسیا کنه انسانن مخابن هینه زمان ما نه زمان کی پروردهیه زمان ما دیگلک آستاده تی قدر خکرینجی ناسنامه yani 35 milyon insanı Bakur Kürdistan'ı yine ne hat naskirin sadece mey diroki çandu kültürü tünene milleti hani ve çağ ifade bike ve çağ irada koy milli bekar bene jiberveye keşi davazya me jivan partiye me gütençem hevdu avaneye ku mesela M5'in zamanı Kürdi dve helbjartne de bebe mijara bazareke geliki xurt ku zamanı Kürdi bebe zaman ki fermi edüyemin le Türkiye le Kürdistan'ı o bir zamanı perverdeyi zaroki mekkurda bir zamanı xwe her perverde bibin mekteba dibistana buxuynin zamanı rojane be de bazara de pazarı de her derede bebekar anin nasnama mekkurda yani iro gavak em li cihanerin geleki grubu etniki hedef nüfusa van 200,000 خودی ولاتن تدفشی ناسنامه و پروردیا زمان بگره خودی ولاتن yani veya nay kabul kirin jiber ve keji yani devi gü Kürt be konsensu ke visa derkevin holeki gü zamaneme ne be perverdeyi ne kabul kirin bizagona ke esasi günasnama men ne naskirin emji parlamentera ve parlamento ve nasnakin yani em ne mecburun gübelvederi temsil bibin yani eğer bu em milletikin eğer bu velat ki meheye eğer bu em civakeke geliki otoktanın kevnarın divi velati de yani bir zagon u yasayı dagirkeri tüne kari bir milleti de asra 21 eminde yine tüne hesabı ki zamanı van kadar xebi ki nasnama van nas ne ki ha ev helik meseleyi ama hela esası avane ki que despekeci me ifade kir siyaseta kurda dibin sivonok ke şemsiye ke de milli ul hevkiri bencem hevdu u van da xwazi milli bide kabul kirin ada anji bike mijara bazara ke gelki xurt divi wari de dikarin tekiliyeji denin yani veya tişki rasyonele tekildanin hevditin nikaş kirin ve masaya şeş kolire güdbejin ve ittifaka komarire cumhuriyet güdbejin ki juan bu xazin dikarin bivanara hevditin çevkin o ve mesele hani nikaş bikin gavak neye kabul kirin biyamin gereke helvesta millişi evane be em jivan kabul nekin em ne mecburun rayı xwe bidin wan em ne mecburun tipevistîk û ihtiyacik me tuneye gü sırf ji bo yekîtiya Türkiye aramiya Türkiye ji bo pêşeroja Türkiye herin wê dirê sond bixwin mesela ne evaneye ji ber wê yekê yani daxwazê me divê gü zelal bin ama ji bo em karibin van daxwazê xwe yê zelal û millî netewî bikin mijara bazarê divan helbijartina de divê ku em yek bin li cem hevdû bin hevgirt bin û yekîtîk me ye millî û medenî hebe. Spasiyat etkim bi rêzalî öncûş rovekarê siyasî ji Diyarbekirê mêvanê.